از الپێشێ بخێر هاتنەوەت کەم کەوا دەرفەت دامە هەشتی ئادارێ از الپێشێ الشەهیدا هەمی پیرۆزیت کام زل سەرۆکاتی و مالباواوی پیرۆزیت کام و تایبەتی شەهیدێ دژن از پیرۆزیت کام و از هەشتی ئادارێ هەر ژنەکە کی دەرێ بێ ئینسانەتی البال هەبێ از هەشتی ئادارێ لوی پیرۆزیت کام پێشوازیە هەشتی ئادارێ ئەف مەهاک هەنا ئەم مەسەل ئەم کار بەرهەڤیا خودکەن هەشتێ ئادارێ پیرۆز بکەن ئەم هەشتێ ئادارێ ئەشمە ملەتێ زیدیرا ژنا عامەتەن هەشتێ ئادارێ ڕۆژەکە گرنگە ئەشبەرکە هەشتێ ئادارێ ڕۆژە هەشتی ئادارێ زلمل ژنێ هاتەکردن نها ڕغمی وێ ژنل بەرخوددا و سەری ڕاتکە و شۆرەشێتکە و تەکوشینێ بەرفرەهتکە لە هەشتی ئادارێ gelek jin îdkar ker îl berxwedêr vê rojê de hatine qetilkirin û qetileke hovîtî hatine şewitandin zilmeke zor li wan hate kirin em ez digin Xwedê Rabbil Alemîn heqê wan jî bibe ji wî însaneke ew neheqî kirî û ji wî çaxî û heta niha dîm jine bin dest bû ji fermana 2014 de çavê jinê vebûne guhê jinê vebûne çiqekî karê li ber xwe bide û rabiye serxwe bi minasibeha heştê adarê û tekoşînê dike û berxwedaniyê dike û kar û xebatê dimeşînê li wexta hemî bes li heştê adarê bi taybet ew makire rojeke taybet jinê însanê hecî jina însanetî li bal hebe lazim e wê rojê rabiye serxwe û tekoşîn bike û çalakiya bike û meşe bike ev sala nû bê nihê cuhdmehê heta niha jî ke biryarê ser millet hatîne girtin ser civatê û ew biryar li ser jinê jî bû çaxê mesela biryarek bête girtin tîfaqek bête çêkirin tenekirin û nemana jinê bû a civatê bû a millet bû a netewekê bû ji wî çaxî û heta niha jin ji nihê cuhdmehê û heta nihanekê jin li şingalê de û her çar aliyê dinyayê li ber xwe de û çalakiya dike û piştevaniya yek û du dikin û em weka jinê êzîdî em destxweşiyê li wî însanî diker her însanekî çalakiyekê bike meşekê bike daxuyaniyekê bide em destxweşiyê lê dikin û karê wî lê pîrozî dikin em weke milletê êzîdî li şingalê de neêdberêne mesel tu biryar li ser me bêne girtin jî em qebûl nakin kî biryara li ser me bide em qebûl nakin em weke milletê êzîdî em hişyar bûn em zanin çi ji xwe re bikin û em ti cara xwe bi destê kesî ve naspêrin û em ti carî nahilin însanek careke dîtir me kole bike û me bike siyasetê de dizanî berxwedaniya jinê li ala hemî de heye û wê pêk veête ji nihê cuhdmehê heta niha jina li ser pîyaye û berxwedaniyê dike ji ber azadiya xwe ji ber ke careke neye kirîn û firotin careke di neye perçiqandin careke dibin dest nevê ji nihê cuhdmehê heta niha li ber xwe de û a li ser pîyaye bi çalakiya bi daxuyaniya bi hevdîtina tiştek nemaye heke li vê şingalê de û her çar perçî êzîdî têde hebin û Kurdê şerîf têde hebin heka çalakî û ew têde nehatibene kirin û meş têde nehatibene çêkirin û berxwedanî têde berfireh bûye em pêşwaziya heştê adarê niha dikin em digin em li heştê adarê çi bikin heke nihanekê çi çê bibe îş ben wekîn koronaya nize çi ye em ê her heştê adarê pîrozî bikin li gelek cîha jî ne li şingalê bi tenê li gelek cîha pîrozî bikin û em ê heştê adarê bi cilûbergê êzîdîtayê bi cilûbergê kurdîniyê pêşwazî bikin û em ê pîrozî bikin niha em civîna ji hemû jina re çê dikin li taxê şingal hemî de em li şingal derveyê şingal jî em civîna jina re çê dikin weke em heştê adarê wata heştê adarê pê bidene fêmkirin û berxwedaniya jinê em pê bidene fêmkirin em vî fikrî wan jî bidene fêmkirin fikrêke meşxur re girtî û berxwedaniyeke niha em li şingal de dimeşînin em dixwazin ew jî me re rabin em me re tekoşîn bikin em me re kar û xebat bikin em me re heştê adarê pîrozî bikin ez ji hemû jinê cîhanê dixwazim li heştê adarê bi cilûbergê xwe ve rabine ser xwe û heştê adarê pîrozî bikin û heştê adarê dîsa li hemû şehîda pîroz dikin taybetî şehîdê jin û spas ji we re jî
البيشي أجي سلاغيد مشيش وراهاينا كهون بدار فتيدنا جنيد إزدي أو جي إيشت خوا إش خلقي رديار بكنو وبينا بيش بتاف وهاتان هو حقي جني المجتمعي إما إزديادة يوندابو كما في مسألة دولة دي الجنيرة نابحة يبيرو جيها مصر تلفزيونات آخذن وهمو تبايفن بس ما جني دي زديارة هكا يكي مصر قناة هاديتن ويكنا حيبي كير نايفي تشتي بيجن وهي فيام اشتن جنا هموي هايا رامنا سرخوا هشتي آداري نيزينك بو سرهل دانا جنايا مدفي همو رابن وبندستي قبول نكن وكولتيها بدي سرخوا قبول نكن بخوضي ما جي في ام جيها بدين بندستي قبول نكن هاتاش ماتي ومادفي همو وكما رابنا سرخوا وهاتان هو ام همود بندست بون ام بدي بندستي قبول نكن وهشتي عداري جهاد مادفي هاتي جنا كاربي ورابيا سرخوا مادفي تشتكيش خوا ربكا واشملاتي خواجي ربكا دي افبر خوداني ام همو رابونا سرخوا وما بدي ناهيلن مرادي دشمن المائز ديابي هاتاش ماتي وشكي آليفا دستي خوا دريجي شنغالي بكن ام هابيدي ام نبدارا كيدا درافن بلا نبيجن هارو تهديدا كيميل شنغالكن دا ايزدي شنغالي دركافن ام ايزدي ام هاتا دنياي هابيدي شنغالا خواب دستي كسيفا ناس بيرن وام نارافن هي فيا ماجي اوا هاتيه مثلا دستي هاري كاريه داما إشالله أمجي كديم البشتوي دابن وأمجي كديم بشتاوي بن هتا روجات هالي بخوده أمجي ك شنو باش أمجي ك جنا أبهمو كدنا فهم كرن والنيف مثلا جندا وشنغالي وهاتيه نزانه بيجي إشالله أمي بيدنا فهم كرن أي والله أم هاشتيا دار الهمو دايكا بيروزيت وأمي إشالله أمي هتا قنش أميش ملاتي خواراكن وأم ناهل نجارك دي كولتي وبندستي الجنيرة هابي